Tevî astengiyên ku PYD ji bo vegera malbatên Kurd yên herêma Efrînê li kampên Şehbayê dibînin dirust dike û rê nade vegerin ser mal û milkên xwe. Rêya çandina mayînan û danîna rêbendan û girtina rêyên diçine Efrînê, her wiha metirsiya derbederên Efrînê ji binpêkirinên ji aliyê grûpên çekdar ve têne encamdan di derheqê welatiyên Efrînê de. Lê ev ê demeke derbeder û koçber vedigerin û dibêjin, her çend astengî li pêşiya vegerê hebe, jiyana birûmet di nava mal û milkên xwe de baştir e ji jiyana kampên derbederiyê li Şehbayê. Herî dawî jî û li gorî jêderên rêbaz e ku di roja şemiyê jî heftê tebaxê 50 malbat gihiştin ser mal û milkên xwe li herêma Efrînê ku ew 50 malbat ji kampên Şehbayê û ji Libnanê piriyên qaçax û piştî dana pereyên pir gihiştin ser mal û milkên xwe û piraniya wan malbatan jî yên navçeyên Şiyê û Cindirêsê bûn. Roja pêncê mehê jî 30 malbatên Kurd yên herêma Efrînê ji kampên Şehbayê bi rêyên qaçaxî vegeriyan. Lê di riya vegerê de çekdarên rijêma Sûriyê ew girtin û radestî PYD'ê kirin. Li gorî jêderên Rêbas News ku ew 30 malbat ji aliyê Firqeya Çaran ya ser rijêma Sûriyê hatin girtin. Di dema hewla vegerê ji bo Efrînê bi rêyên qaçaxî re didan û li nêzîkî gundê Qetma yê gundewarê Helebê hatin girtin. Li gorî heman jêderan, çekdarên Firqeya Çaran ew 30 malbat radestî PYD'ê kirin. Ta niha çarenivîsa wan malbatan nediyar e. Li gorî şopandina Rêbas News di tîrmeha borî de jî bêhtir ji 52 malbatên Efrînê yên ku derbederî deverên Şehbayê bûbûn, vegeriyan ser mal û milkên xwe. Pêla vegera derbederan ji bo Efrînê berdewam e. Her di vî derbarî de jêderên taybet ji Rêbas News re eşkere kiribûn ku di meha borî de û her wiha di dema niha de jî hejmarek malbat ji Libnanê vegeriyane Efrînê, malbatena din jî amadekariyên xwe ji bo vegerê dikin û pêla van derbeder û koçberên Efrînê bo ser mal û milkên xwe berdewam e. Çalakvanên Efrînê jî dibêjin ku bi sedema hebûna grûpên çekdar û revandina welatiyan, navê malbatên ku vedigerin bajarên Efrînê û gund û bajarokên wê nayên eşkerekirin, ji ber ku metirsî li ser wan heye ku ji Efrînê werine derkirin. Di hejdehê meha Adara sala 2018 ve bajarê Efrînê ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar ve piştî şer û tobaranê hate kontrolkirin û di encama wî şerî de bi dehê hezaran malbat derbederî kampên Şehbayê bûn û ta niha PYD nahêle ew derbeder vegerin û astengiyan ji wan re dirust dike û li derdora kampan jî mayîn çandine, lê tevlî wê yekê jî malbat bi qaçaxî bi pereyên zêde derdikevin û vedigerin zêdê xwe li Efrînê.